Keça min li wir çi dinivisîne? Çîk. Çîk dinivîse. Wî. Çîk ha. Kalo ev ne deftera deynanê? Ee, deftera çi ye? Deftera ji bo kêmasîn dikanê ne. Erê lê. Kêmasî kêmasî. Ne deftera deynanê. Kalo tu mereq neke ez binivîsim. Rewşê em hinekî derkevin derve bêhna xwe berdin. Min dît ku çi dûr nivîsand. Rewşê em hinek bipeyvin he? Xwişkê, niha tu goh nede tiştê li vir hatiye nivîsandin. Tiştekî wiha tune. Temam. Wî, ma çavê min derewa dike. Ew deftera Ferhad bû. Gotiye min Şîlan re got ez ji te hez dikim. Lê ew ji Mîran hez dike. Rewşê. Tu bi xatirê xwedî dikî neke. Rewşê. Bila kes pê nehese. Tiştekî wiha tune. Kalo pê bihese. Wellahî min dernaxe derve. Divê ez ji dê û bavê xwe re pere bişînim Rewşê. Divê ez bixebitim. Wî, ma ez ê ji kê re bêjim? Tu bi min zanî. Gotin ji vî devî dernakeve. Ez zanim sirra veşêrim. Kêfa min jî ji evîndarar tê. Ya Rewşê, evîna çi, evîndariya çi, ez qurbana te. Bismillahirrahmanirrahim. Ka son bixwe? Şîlan eyb e. Ma baweriya te ji min nayê? Tê tê. Çawa nayê? Li tu dîsa jî son bixwe. Keçê welehê dilê min bimîne ha. Gulpikav heye? Son dixwim vê sirrê ji kesî re nabêjim. Roj baş bira heyran. Ku dewa? Ez biçîm diçim cîgercî. Binêr, a li vir lokanteyeke xwedê wekî xwarinê pir xweş na. Goştê wî jî birincî ye, birincê wî jî birincî ye. Na sax bî bira. Ha erzane jî ha. Sax bî bira sax bî. Nan bes e bira bira te ya. Şav jî belaş e. Got ez naxwazim. Were were cihê te vir e. Çay belaş, hoşaf belaş. Matîn çi dixwazî ji boyê xwedê? Ma hûn dîn bûne. Ez ê te dîn bikim, çerek dewşê te naye serê te. Ez ji te re bi xweşikî dibêjim. Me neşkîne oxilê. Binêr, ger tu lêdanê bixwazî ew jî belaş e. Ez ana dikarim te bim. Bes e, ez ê cigerê bixwim. Guhê xwe baş veke. Tê ana herî vê loqentê Xwedê çi kirime qismet tê wê bixwî û bi ser de jî tê hesabê xwe xweşik bidî û tê rabî herî mala xwe. Ew tişma fêm nakî. Ev ji bo me bûye meseleya namûsê. Tu çi bikî jî ez ê cîgerê bixwim. Ya ev çi ye ya? Ya ev ceger mala me xera kir ya. Ya ev ker e. Ev çi ji xweşayê fehm dike? Mala min ê. Tu çi baqil e. Bûye aqilê xwe yî sivik. Serê mirîşka di tu ne tê min bixapîne ha? Yaw xapandina çi ji bo Xwedê pêxember ev çi gotinê nexweş in? Ê wê demê çima te ferreşt û tu çû mexazê? He? Ha ew ê ez çûm mixazê min got ez ê ji te re hinek kinca bistînim ez ê bikim surprîz lê te xera kir. Tê bike surprîz? Weleh tu bavê derewa ye. Yaw tu ji min bawer nakî hema ez xwe bikujim çêtir e yaw. Mala min ê ez ê çil berkevim. Ka ew roj ez ê çawa ji te bawer bikim? Ma karê tu dike karê baqila yî. Bû çend car tu perê me dixwe û em bê pere li ortê dimînin. Aha, ha ji ber wê ha. Ji ber ku tu min bawer nakî, ji ber ku tu alîkariya min nakî, hema em têk diçin. Ya ji Xwedê pirsa ji Xwedê, mana jorê Xwedê heye. Ji sibehê heta êvarê pitpita te bi ser serê min ve yaw. Bes e yaw. Wa, niha jî bû sûcê min. Yaw erê, baweriya te bi min tune ye. Divê meriv bawer bike. Lê tu, ez çi bêjim tu berevaciya wê dikî. Welleh û billeh meriv nikan serî bi te derxe. Tu ji jina xerabtir î. Divê pêşî meriv baweriyê bi zilamê xwe bîne. Ne ji min bûna tê di ma de mabûnayî. Wila be yara. Bila qirmiçî. Yaw patron em çi dikin muşterî nayên. Îllem divê em ê ciger bixwin. Bi telaq em kesê birişin. Bila jehr û zuqûmê bixwin. Ya wî ji tiştekî re nabin ha. Yaw ez ji te re dibêjim me dest û ningê yekî şikand dîsa jî digot ez ê ciger bixwim. Ez ji kerema xwe bisekinim. Ancak hûn ê gotinê ne. Lem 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 lem. Bira, tu xelet î xelet. Aha, dîsa dest pê kir ha. Ya goşt û birincê bidiviya. Bira bir vî vala nemîne. Mala te ava ez sêr bûm. Guhdar bike. Zarok dibêjin. Zarok? Zarok kî ne? Hûn ê hûn jî guhdar bikin. Yaw halqimiz xwaze ceger bixwe. Rovî, divê tu jî ceger çêkî. Bahar rast dibêje ha. Hema divê cîger û xelas. Yaw heyra ji xwe li dikana min hemî çeşîd xwarin heye. Hema bira ceger jî tune be. Yaw hemî tişt hebe jî ceger tune be nabe. Pa bi Xwedê em ceger bifiroşin wê hemî mişteriyê me li me vegerin. Bi şeref tamam. Em ê jî ro pê ve em ê jî cegerê bifiroşin. Em hatin. Erê. Îro kar baş bû. Tu bêje. Na, pêşî tu. Sibê ez mas bikirim an tu bikirî? Ez bikirim. Temam wî demê. Erê. We dukan zû girtiye hûn çi dikin? Kalo. Xêr e çi karê vî rebenî vir heye? Min ê mast çêbikira. Min ku çêbikira? Min ê mast bikiriya ji ber wê. Hadê Şîlana birçiya mirin. De bimîne di xêr û xweşiyê de. Tu jî, tu jî ez xulam dê bi xatirê te. Ev çi xwarin e? Min tarîfa wê ji înternetê stand. Qernebahar e bi pirteqal. Bi pirteqal? Erê, tu zanî çi xweş e. Ma her êvara în xwarin dibe? Na welleh nabe. Divê em tiştên nû bixwin. Ê nû baş e baş e. Meha xwesta nû dibe. Porteqal dikevin nav şîvê. Keko biner. Xwarin kulturekê bi taybet e. Devek pêşî tu wê zanîbê. Erê, alima malê dîsa dest bi axaftinê kir. Ji bo ez te fehm bikim, wellehê ez ê herim ferhengokekê bistînim. Yaw mala we neşewitê. Ez xwediyê loqenta herî baş û xweş im. Ma hûn ê min bielimînin xwarinê. Babo wele ev xwarin pir xweş e bî. Tama wê jî ecêb e. Ez ê tu jî tam bikî lo. Na bavo na na. Ez ê ji xwe re du hêka biqedînim ji vêya baştir e wele. He, tu ra bêje muşterî li dikanê tune, divê tu tiştê nû çêkî. Ez ê çêkim. Wa, tê çi çêkî? Qarnebahara bi pirteqal? Niha, niha ez ê cegerê çêkim. Ceger? Ê wina ne tişkî nû ye, ji xwe ceger cihê ye. Na, wana nizane ceger megerê çêke. Ez ê cegera xweş çêkim. Wî, soseke wa taybet heye, ji ber wê xweş e. Yaw ji bona Xwedê hema tişkî jî nizanibe ya. Ez ê çêkim û hûn ê bibînin. Heger tu yê cegerê bikirê, cegera teze bikire û bazariya xwe bike. Tu bazariyê neke û lezê bi te re bazariyê bikim. Dadê. Temam keko. Li dukanê ez patron im. Patron! Ka bêje. Temam patron. Roja we bi xêr. Xwişkê were ver. Here dikana Şîlan cegerê bistîn û were. Hele ka em binere ew tiştê ecêb çawa ye. Ji bo çi? Xwa min a delal, xwa min a zane, xwa min a alim. Here cegerekê bistîn û were em lê binerin. Ya mezinê me gotine çi? Dijminê te çiqwa hûrik bijî gerek tu bi tedbîr bi. Ez çend porsiyon bînim? Porsiyoneke bîne bes e, zêdeyî jî. Ma bira ji kîsê me pere qezenc kin vana. Wellehîn ez ê mala wan xera bikim. Ez ê mala wan bişewitînim. Yanî ez ê muşteriyê wan gişî vegerînim bînim vir. Lê şertekî min heye. Şertê çi Reşo? Tu şert? Wala divê tu wî fotrafê ji wir bînî xwarê. Lê din bes e ya, ne karîzma ma, ne kes ji min ditirse. Fotrafê çi? Ha wî fotrafê. Ha, ev. Ya bira fotoğraf qurbana te be. A bibe malê û bida leqînê. Bira ji te re diyariya min be. Heval û hogirê te jî bira bibînin. Şilan, bisekine. Bide min. Ha Ferhat, ceger hazır e? Bi sebir e ya. Ma tu çend mehî yî? Ya artîstiya neke, karê xwe bike hadê. Qewet bê. Hûn dikarin porsiyonek cîger bikin pakêt. Çawa ye apê Hemîd? Şükür ji Xwedê re. Şîlan keça min were pere bigire karê min heye. Qewet bê Ferhat. Sağ be. Ma li ser ocaxê ne germ e? Wala melê mîne. Yaw, tornefî jî kirine vêra. Sosa wa taybet e, sosa wa. Ez dibêm xav mayî. Vana nizan cegerê çêkin. Pîvaza di nav de jî zêde ye. Hema derdê te jî pîvaz e ha. Dest bi ceger jî kirine ha. Bila, lê nikarin bi qasî me bi tehm çêkin. Ev ne camêr zêde hîlebaz e. Rovî ye rovî, derya wî di her qulê de ye. Li ser xêrê be. Ka em binêrin. Meraq neke. Sosa te be siwane. Werin, werin, kerem kin. Mizgîniya me li we. Me dest bi cegerê kiriye. Ji îro pê ve cegera hijyenîk, cegera paqij hûn ê li cem me bixwin. Kî porsiyonek cegerê bixwe dew jî belaş. Werin, kerem kin, kerem kin. Ez zilam, ez xulam, ez ez xelef. Patron, bi serê min mişteriyê me zêde bû. We çar hebê din jî hatin. Ew ê zêde bibin helbet. Cegera me xweş e. Ew ê gelek biecibînin. Werin xwişno, birano hûn jî werin. Ev cegera jinberdan li vir e. Guh nedin texlîçiya. Esil cigerê xaş li vir e. Vana zarok marok in vana çi cegerê fam dikin. Ê kevn em in, ê dîrokî em in, ê qadîm em in. Ancax fêlbazî û rovtî karê te be. Fêlbazî çi bavê min? Ma ceger we îcad kiriye. Na, na rovî bavê te îcad kiriye. Cigerê herî xaş em çêdikin. Yaw dev jê berde, tu jî were bixwe. Wellehî tu yê jî biecibî niha. Gelek xweş e cegera me. Were hûn jî werin, hûn jî werin. Wellehî tu yê bibin mibtela cegera me. Hele tu ji arê bixwe. Oo dengbêjê ber dilê min, tu bi xêr hatiye. Xêr e? Ya were kerem ke ez cegerekî îkramî te bikim û tu bixwe. Hele binere cegera wan baş e yan a me baş e? Bise, bise. Ez ê îkram bikim re dû re qirara xwe bide ka kîja baştir e. Na, wiha nabe, wiha nabe. Çima nabe? Dibe, dibe. Reşo, hele cegerekî bavê komirê me fedîkar dernexe, me rû reş dernexe hadê. Tamam patron. Hop hop! Bisekinin tirrekên bajêr. Guhê xwe bidin min. Ez aqilmend, pispor, fiskolog, derhêner û tişt û miştê mala we. Zanist û zanyarê cîranê we. Dilfireh û dilgerm û û dilfisek û cengawer û palewanê meydana we. Ez dibêjim ji bo vê qerarê bila pêşbaziyek çêbibe. Yaroşme, yaroşme yanî. Ma em nizanin qey pêşbazî çi ye. Em ê pêşbaziyê ji te bielimin, dînê beradayî. Ya edetên nû ji ber dernexin. Ya pêşbazî ji ku derket? Wey maşallah, maşallah. Kefen teqando. Paşê di vê derbarê de wê du gotinê min Şînan xanimê re jî çê bibin. Di demeke nêzîk de. Ya derdê te çi ye? Eşkere eşkere bêje. Ser çava. Ez dibêjim ji taxa me re ziyafetekê hazir bikin. Bila jûrî jî hebe. Kêfa jûrî ji cegera kê re bê, bila masref kîsê ê din bin. Heq, hiqûq ev e. Tamam. Ez qebûl dikim. Xixtiyar, dostê axasar. Tu çi dibêjî? Wî keçikokê meraq neke, bi serê te min tiştik ji kesî re negotiye. Ez xwişka te me lê. Lê li xwe heyirî mam wele. Ê ka bêje ji xwişka xwe re. Çi bêjim? Wî keçiko çi xeber henin li cem te nin? Tiştek tune bêjim, tune. Ê ew neheqî ye, weleh neheqî ye, bileh neheqî ye. Xwişkê, ê tu min na meraqa dihêlî ha? Binêr, her du çawa li orta çavê te dinêrin. Rewşê, ji bo Xwedê te son xwar? Wî, erê, min son xwar lê min negot bi te re jî napeyivim. Ka bêje lê. Ez ê ji meraqa li vir bikevim û bimirim. Werin werin li min guhdar bikin. Çi bû kalo? Ez ketim pêşbaziyakê. Pêşbaziya çi? Pêşbazî çi ye? Yarışma. Ez û Rûvî ketim pêşbaziyekê. Kî cigera herî xas çêke ew ê qezenc bike. Ê dijê mesrefa her kesî bide. Min rûreş dermexin ha! Kalo, ew ê tu car de bikevî defa Rûvî. Carekê ket min xem nake. Lê duê em qezenc bikin û xelas. Ez, Dengbêj Seydo, Rewşê û Mirad. Mirad nabe. Çima heyra? Ew merovê te ye alîkariya te bike. Halla halla. Çima ez dibêjim bira dengbêj nebe? Ew jî xwediyê dikana te ye. Ma wê çar kes bin. Ez dibêjim bila pênc bin. Ha, waya hat. Elî jî binivîsîne. Ya çi Elî Elî? Ma ev dînê beredayî ji xwe pozê xwe masya ji hev naqetîne. Ew ê cigerê çi fehm bike? Na lo fehm nakin. Di vê dinyayê tu tenê fehm dikî. Ê te deve ê me ne deve, xoşxane ye ne. Ji xwe fikrê bêjbaziyê ê min bû. Tirr! Elî ji cegerê xweş fêm dike. Wey ez çavê te yê çepê bi cegeyê re bixwim. Ya rastê ji xwe ji te re lazim e. Xelefo, guh bide camê re. Temam. Ê pêncan Elî ye. Her cûr yek ji cegerê wê porsiyonekê bixwe. Wê puan pênc pênc bên dayîn. Temam? Baş e. Xelef. Xelê Hemîd. Îmze bikin. Ser xêrê be, ser xêrê be. Niha jûriyê ne hazir jî ez ê agahdar bikim. Di destê xwe dirêjî hev bikin. Xelef. Xele Hemîd. Dadê. Keçê rewşê. Tu jî bûyî jûriya pêşbaziya ceger. Erê wî ez ji ceger fêm dikim. Mala wan ava be. Ez layiqî wê wezîfê dîtime. Ez ê jî fikrê xwe bêjim. Rastî rast e ha. Demek tu ji ceger fêm dike ha? Helbet ma ez boş nekirin mecûrî. Ez divêjim birayê Xelef nikan serî bi zaroyên me derxe. Tu nabîni roja dikan vekirine çawa dixebitînin. Em ê binêrin. Kî baş be bila ew qezenc bike. Ez nikarim ji niha de biryarê bidim. Ê temam keçê temam. Me jûrîtiya te fêm kir. Lê heqî heye. Tu nabîni roja dikan vekirine çawa mîna gêrika dixebitînin. Ez dibînim dibînim. Her tiştî yek bi yek dibînim. Dibînim şîlan jî ji Helal helal bi sezavê bî. Xwedayê min dîsa gotin di devê min de nedisekinî. Alîkariyan bike ez son xwarî me. Min çi son xwar mala xwe xera kir. Çi xweş. Na me her tişt gotibû. Tu îro gelekî westiyayî. Na jin, ez wek her timî xebitîm. Te got ez nexweş im. Heke tu nexweş î, tu dikarî herî mal bêhna xwe berdî. Tu dikarî sibê dereng jî werî. Na ya, ez baş im. Hinekî agirê min derket. Ka mêze kim. Na, ne zêde ye. Na na, deste te sar e. Deste wê şuştiye. Binare, dev dev çiqas germ e. Na wî, normal e. Ez ê derkevim. Em bi hev re derdiketin? Na na, tu û Ferhat bi hev re derkevin. Divê tu ji ceger pêşî rihekê wê jê ke. Wexta tu rihekê cegerê jê neke dev ji vî karî berd. Bavo, esil sosekî şinanan li heye. Ji xwe hemî tame cegerê ew dide bi Quran. Aferin kurê min. Demek sosê wê heye ha? Ya ew sos em nikaribe elimin, em jî çêkin. Ma te karibe wek şinana bi ceger çêke? Heş bilan kurmî. Selamu aleyküm. Patron fikrek me heye. Ne Mirat? Erê, fikreke me heye. Em vê bikin, em ê kesîn qezenc kin. Ka bêje Zortemir Paşa. Ma em ê bi vî hawayî qezenç bikin. Binêr. Mirad ji alî me ye. Ha, tu bêjî rewşê, ê rewşê jina Mirad e. Em dikarin ji aniha de bêjin rewşê jî li alî me ye. Zabite Evdo, ger tu jî Zabite Evdo qanih bikî, em dibin sisê, ew dimînin du. Yanê ez dikarim ji te re bêjim em ji ana de bi ser ketin. Bi Xwedê Reşo tu ne hindikî ha. Tu çi zalimekî zor Temir Paşayî wel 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 wel. Mirad rewşê aydê te tu bê qena bike. Elbet ez êvarê îfadeyê bistînim, tu qet meraq neke. Ez ê jî îfada zabîta bistînim. Reşo, Xwedê tu temamî ha. Te îkramiye heq kir. Alo? Alo Şîlan? Mîran? Şîlan li qusûrê nenire. Min tu nerehet kir. Ji bo pêşbaziya sibê were tiştek lazim bû? Ma tu ji bo wê geriyayî? Em dikarin sibê jî bipeyivin. Min henek kir ha. Mîran. Ho, tu li wir î? Erê. Ez çi zanim, nehat bîra min. Ê min jî çi hate bîra min tu zanî? Gava tu îro tenê bi serê xwe derketî. Min jî got êdî nexwaze min deyne malê. Min got qey tu eciz bûyî. Çawa eciz bibim? Ez qet eciz nabim. Tu li min guhdar neke. Cana bê sebeb hêrs dibim. Heger tu nikarî bibî hêrsa xwe ez dikarim alîkariya te bikim ha. Temam temam ez bi hêrsa xwe re bipeyvim. Û wellê ez ê guhê wî jî bikişînim. Tu neweste. Daxwaziyek te heye? Na. Xewnên xweş bibîne. Tu jî. Dê bi xatirê te. Şeva te bi xêr. Divê em mücadela xwe berdewam bikin. Em bixebitin, em nesekinin û bira cegera me jî gelek xweş be. Wezîfa te gelek giran e. Gerek tu here nav artêşa dijmin, tu wê sosê bigire, bistîn û bîre. Tu yê karibi vê wezîfê bike, Bireşo? Ez ê bixebitim. Aferim. Ev karê te ye. Miradê ber dilê rewşê. Te çi kir? Te bi şev rewşê qene kir? Bi şev raza bû. Sibê jî bavê min li dora me bû. Min firset nedî lê qet tu meraq neke. Na, ez meraq dikim. Çawa meraq nakim? Ev mesele muhîm e. Gere em karê xwe nehêlin ji tesadufê re. Tamam, tamam. Ez ê biçim pê re bipeyivim. Derhal, derhal. Hadi. Niha bi xatirê we. Reşo, tu çi difikirî? Ez difikiriyam gelo ez ê wê sosê çawa bi dest bixim. Wele ew jî karê te yê ji xwe. Şşş! Vê siparîşê bibe bela sar nebe. Hadi. Ya sabır. Îşev me pêşbaziyê qezenc bikin ne şîlana delal. Kalê min ev kar ji ku derxist? Merhaba. Tu bi xêr hatî. Sağ be. Çi dixwazî? Ceger. Bir bir buçuk. Bir buçuk. Ez divê bike ji bo min mîran tê vir. He? Cigerê me birincî ye birincî. Oo, kêfa mîran jî jê re tê ha. Kêf kêfa wa bûne re. Kenê wa bûne re. Ax! Bir buçukak bavî agir. Noşîcan be, noşîcan be. Sawe, sawe. Deyne me çiqas e? Ya te eyb kir ha zabîta. Têki bêrîka xwe. Xelef xêr e wilo. Mirina te nêzîk bûye tu pera naxwaze. Ya ji îro pê ve hema xwarina te ve xwarina te giş kîsê min e. Du hefteya ji te re beleş. Oo, Allah forsa te 1500 ha. Birayê zabîta, em dostê hev in. Hewceyê em bi hev re alîkarî bikin. Ma ew roja guleşê de te min re alîkarî kir, ez tu cara ji bîr dikim. Û te dî tişkî ti jî heye ha. Ev pêşbaziya cegerê. Wellehî hewceyê wê pêşbaziyê ez qezeş bikim. Ji min re gelek muhîm e. Ya bûyî mesela namûsê ha. Te got du meha belaş e? Mehek û nîv lo. Dudu dudu. Camêr ser gotina xwe danakevin. Ê baş e. Xim nake em ê hel bikin. Dilê te gelkî teng bûye. Qismetê te hatiye girtin. Lê binere, li pişta çiyayekî asê qismetê te xuya dike. Hazir e ê bifirê lê benda te ye. Tu wêna nabînê lê ew te dibînê. Demekê gul tişte derdora xwe nabînê, ne ez tenê me. Çawa yanî? Ya mîranê me heye ew. Ê. Bela gotin ji devê te dernekeve. Dilê wî gelekî ser te ye. Li ser min. Erê yaw, çima şaş bûye? Demek yê got qismetê wê li pişt çiyayê asê, ne ez tenê me. Me sê kes iqna kir. Bira gund û bajar bibînin xwestê cegerê kî ye. Eferim Reşo, Zortemir Paşa eferim. Eferim ji te re jî Mirad. Sebra ber dilê rewşê. Selamu aleykum. Aleykum selam. Hûn hilebaziya nekin ha rovî û şirikê rovî. Hilebaziyê çi bavê min ya? Yanî kî baş bibire ew qezenç bike. Her tişt ser heqiyê. Ji xwe ez hatime ji we re bêjim durist bin. Hilebaziya nekin wellehî vî gopalî serê we de bişkînim. Oo xalê Hemîd tu car de hêrs bû? Ya kerem ku wir çayekê vexwe. Na bavo na, tê jehr mar têxê. Ne bavo na, tê jehr mar têxê. Oo, qewet be. Sax bî Aram. Şîran abla, ez vê carî aliyê bavê xwe bigirim. Tu dilê xwe neyê la. Ez çima dilê xwe bihêlim Aram? Helbet tu aliyê bavê xwe bikî. Tu birincî birincî. Reşo, te fehm kir ew çi sos bû? Na wele min fêm nekir. Çi mana ya, çi mana? Xwedê emir kin kiro. Madem em neelimîn, em ê jî sosa wan xira bikin. Ê xira bikin bikin, lê çawa? Çi çawa? Ma wî jî ez bifikirim. Dêrva te jî ez difikirim. Ez jî însan im. Ya Heso ji bo Xwedê bêje ka em ê çawa xira bikin? Hêsan e, hêsan e, welle bi karê Hesen e. Min hev anîne. Bravo Hesen, bravo, eferim ji te re. Ha ji te re, hinek ji vî dermanê têxe nav sosa we, welleh wê bibe weka hêka xerabûyî. Eferim Heso, dîsa jî eferim. Qewet be. Sabi. Rewş çawa ye? Wele çawa be? Em dixebitin. Yaw Aram. Ev mêtika te her dem li cem we be? Dilê wî çawa dixwaze wiha dike. Cana li vir e, cana ji li gund e. Alîkariyê bidim te? Ne hewce ye, sax bî. Ev nehatin şuştin, ez dikarim bişom. Zehmet nebe. Zehmeta çi? Hema ez ê zû bişom û werim. Ya tu çi zalimî? Te dilê keçike du roja digirî paçik û te mase pê paqij kir. Tu çi dibêjî ya? Ola kefa wê ji te re tê. Haya te ji hebe ya enîşte. Haya çi bira? Tu behsa çi dikî? Ya tu însankî bi aqil e. Dilê wê keçê te heye. Hero tê dikanê. Tu çi dikê bi dû te tê. Got tu ji vêna jî fêm nekê. Oho ma ji te re çi bêjim? Heso, ev îlacê bi kêr were? Helbet, helbet wê bi kêr were camêr, çima bi kêr nayê? Çi zanim, bila dîsa weke mesela qolaniyê nebe ha. Çawa yanî? Tu niha pir eyb dikî ha. Na na, bila bibe wek mesela kolonyayê. Wiha baştir e. Heso, hadi em here cem Şîlan. Çi karê min li cem Şîlan heye? Em ê alîkariya wê bikin. Tu here alîkariya wê bike, ez ê kileka kekê xwe xelef bim. Çawa çawa? Ha wiha, ez ê li kileka dostê xwe xelef bim. Tu ji xwe emîn e? Helbet ji xwe emîn im. Ji îro pêştir qirarê xwe ez ê bidim. Ji xwe ez çi bêjim tu ji min bawer nakî. Ez çi bikim? Tu mîrekî bi dilê xwe yî. Ehlen we sehlen teyrê xerîb teyrê baz yaw Hesen tu bi xêr hatî kuro tu berê başqanê kera bû tu îja bû başqanê jina. Wellehî tu bûyî zilamekî qerase lo. Tu bi xêr hatî nav zilama. Kilo. We çi gêr her tişt hazir e? Hazir e kalo hazir e. Gava sos xilas bû tiştek namîne. Min fedîkar dernexin. Ê rûvî qezenc neke. Qet xem neke kalo. Şîlan tu car cîgera bê tam û xerab çênake. Selam aleyküm. Qewet be. Çi karê te li vir heye? Min xwest ez werim bêjim Xwedê alîkariyê we be. Sax bî sax bî hadê. Ez ne ji bo tiştek xerab hatime, ez bi dilek paqij hatim vê derê. Temam, ma me çi got? Xwedê ji te razî be, hadê oxir be, hadê. Çi bû Xalê Hemîd, ma meseleyek heye? Erê, mesele hember min sekiniye. Lê ez ji bo Xalê Hemîd bi heq reş û tu reqîbî. Hadi here cihê xwe. Ma mirovatî miriye û haya me jê tune. Temam canım, bila weke be. Qewet be. Maşallah maşallah gelek xweş dixuyin ha. Kux. Ê me got kux ji bîr nekin. Çêkirina cegerê jî wekû avakirina evîneke nû e. Em jî em ê bibin şahid bê ka evîna kê mezin û qerrase ye. Binêrin hîle û pîla nekin ha ez ê serê we bişkînim. Wî ma tu nabînî. Ji xwe ew jî bi dilekê evîndar çêdikin. Evîndar? Evîndar ka? Şîlan û çi? Şîlan û çi? Ne tiştik ha. Dîno go evîn û ceger felan bêvan. Of tof. Serê min tevlî hev bû. Belê gelî camêran, dostên ezîz, hûn hezir bin em dikarin dest pê bikin. Tiştekê hûn bêjin heye an na? Bira ev camêr îro ji xwe kêf bike. Ji xwe sibehê ew ê ji fediya cegerê çêneke. Ma şam dûr e, mişar jî dûr e. Hadê kerem ke were meydana şêra. De baş e, wê demê heziriya xwe dawî bikin. Tu li wir çi dikî? Tiştek nakim. Bi goka ez binêrim hûn hîlebaziya dikin an nakin. Çawa be karê we belî nake. Hîle. Reşo. He. Hîlebazî karê te û rovî ye. Tiştê wisa li cem me nabe. Helbet canim helbet. Ma qey ez bi we nizanim? Binêre. Te tiştek nekir ne? Tu hatî dikanê jî ji te re bêjim. Tiştekî xelet hebe ez ê mala te xirab bikim. Yaw here ser karê xwe ya. Ez tenê hatim min temaşe kir. Temaşevanê hêja. Dadê pişte stûya xwe bixurine û bimeşe. Xwedêyê simbela. Xwediyê simêla e. Ka tu bisekine wê xwediyê simêla çi bîne serê te Mîrano. Erê baba merê. Dadê. Kêrî tiştekî nî. Çawa baweriya min bi te hate nizanim. Te mala min şewitandiya. Bavo, ne hewceyê van tiştan. Ji xwe di cegerê xwe çê dike wele. Kurê min ê delal. Çi gotinê xwe ji devê te derdikeve ya? Hadi kurê min, va cegerana rake biber. Hadi. Tamam bavo. Yaw tu qet meraqa neke. Ji xwe jûrî li aliyê me ne ha. Rewşa rewşê çawê tu wî bêje. Tu rewşa rewşê qet meraq neke. Wê Mirad hal bike. Çawa meraq nekim ya? Çawa meraq nekim? Ji xwe ez çi meraq nekim ew tê serê min. Wellehî gerek rewşa rewşê baş be. Çilo? Çi çilo? Hinek komrê din bidim te? Na na ev bes e. Kêrê reş dîsa tiştî ne baş dike. Haya we jê hebe. Kija ker? Ma çend kere ne? Reşo, gava din min li ber malzemeyê me ew zeft kir. Ha, nikarin tiştekî bikin, meraq meke kirîf. Ez dibêjim destê xwe bişom baş ne? Hûn jî agirê ocaxê gur bikin. Allah. Tu westiya bê ez devam bikim. Na na tu sabê ez karim bikim. Bide bide tişt nabe tu bêhna xwe berde. Ya sabê ez dikarim. Cegeranî. Li qusura mêze nekin, min hûn nerehet kirin. Na canım, nerehetiyê çi? Belê dostên ezîz. Wext hat. Wê pêşbazê me niha di navbera nîv saetan de dest haziriya cigerê bikin û servîs bikin. Hûn hazir in? Ez her daîm hazir im. Em jî hazir in. Ihtimel dayik û bavê te hazir e. Ez jî hazir im. Ê de baş e, ka em binêrin wê kî qezenc bike, can û ceger an çemçik, di demeke nêzîk de. Dest pê bikin. Zû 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 hadi hadi. Hadi hadi. Ev karê pêşbaziyê jî bi kêrî mîran hat. Çawa? Ma tu nabînî kenê wî bêkefa wî çawa li ciyê. Ev du dîtine. Lê geriyayê tê geriyayê. Mam salata xwe şikil kê bidêne? Bila dilê wan bibijê, şiklê dil filan ha. Tu ji nem dika. Wî, wele ev cî biguherin wê baştir bibe. Kî? Ferhad û Mîran. Ma kî keçko? Keçko? Ji bo çi? Wî, wele keçko tu ji tiştekî fehm nakî. Ma negotin ceger karê evînê ye. Ku tu birçî dî tu bêaqil diba. Of Mirad. Ne ji bo tiştkî. Ne ji bo tişkî lê. Ax evladım. Te şewitan. Ava malê gawrayî mixatibi ya. Bavo ev karê te ye. Tu nikare bihêle ez derbasî ser ocaxê bibim yaw. Ez filan kirbî. Zû. Hadi cigerê bide. Ka bide. Nekir yumurta, git. Nekir yumurta. Bixebitin, bixebitin. Ez ji we re zanim. Kê qezeş bike hûn ê bibînin. Navê min Xelef e, Xelef. Ez bavê aram im. Heval nû wext xilas. Dev ji kar berdin. Ez pir bi heyecan im. Sakîn be, aram be. Em ê qezenç bikin. Hûn bikenin, hûn bikenin. Ez ê ken rê we bidim. Kenê wê ji wer bibe girî. Xwedê bike. Gava em kêleka hev bin, em ê zora hemû zehmetiyan bibin. Belê niha jî wê pêşbazên me cegerên xwe serwîs bikin. Pêşî em ê ji cegera can û ceger tam bikin. Bîne keça min. Xwedê tu mezin î. Hinekî dî pijî bûna baştir bû lê xem nake. Dîsa jî xweş e. Tu dibînî çawa li hev dinêrin. Te got çi? Min tiştik nego. Min got Şîlan. Şîlan ji Mîran hez dike Ferhat ji Şîlan. Heyat niha xweştir e. Wele min negot wazê biteqiya min. Reşê tu baş î ne? Baş im baş im. Ê ji xwe tu zan tu yê çi bikî? Kuro vana tiştekî tevlihev dikin ama çi dikin vana? Meraq neke patron. Tiştek tune. Mirad xwediyê soza xwe ye. Wala xwediyê soza xwe ye. Niha jî dora çemçik. Dev tije bû, dem jî tije bû. Haş te re Evdalê Zeynikê. Belê niha jî em ê ekîba qezenc kiriye eşkere bikin. Belê ekîba pêşbaziyê qezenc kiriye ekîba Wî, min tiştek nego. Ma min got. Erê bi Xwedê te got. Na wele min nego. Patron, te vê berevajî daleqandiye. Lê me xwe qet dan kuro.